beri millatan kralê ve Urfê Nemrûd cara radika ve xewnê xwe de Hazreti İbrahim doyne. Li ser rêya Hevreşîmê bajarekî kevn û şarêzariyek bi nav dar. Belê, em qala bajarê Rihayê dikin. Welatê dîrok, zanistî, çand, huner û pêxemberiyê. Gelek kerwan û çand di vî bajarê qedîm de weke çemekî derbas bû. Û her yek şopên xwe li ev derê hiştiye. Kê çi mîrat hiştiye naye zanîn. Lê dewlemendiyek gelekê ja li pê xwe berdane. Hilmek ji dûrvetê, li kolanan digere, bi rûyê ken ê zaroka dikevin mala. Hilm bi destê zarokan nav firin û malan dibe pir. Dema ku havîn tê vî bajarî kevin Rihayê, kevaniyê malan nema xwarinê çêdike. Havînê xwarina gelê vê herêmê bajan, firingî, îsot û goşt e. Radihêjin tavê xwe berî didin firinê. Ji bo gelê Rihayê nan çi qas bi qedir û hevcedar ve jî, di firinê de xwarina nîvro û şevê jî ew qas giring e. از علی اشتاق چل سال زیدن اوی چی دکمه برکت verdi hem ne şikayetçi ne Aliye sana Allah'a emanet ol Allah işi rast getirsin. Navê Bilal e. Dew heş sal evî şîrî dikime. Bajarê Rihayê hûn bi xêr hatin. Navê min Qasim. Ez Urfa merkezê rû dinim. Urfê firne pir özelin. Derekê bajarekî de tune ye. Mesela her şev mal millet şîvê xwe çê dike tepsiyê dibine firnê mesela. Yani kî çil gazesa mesela kî çil gazesa vê şîvê dike. Mesela tepsi kebabı, mesela patlıcanlı mesela, domatesli. Em kıymeli çê dikin, bacanî sot, tepsi, nen jî çê dikine. Ajanek jî rad dikevine. Evî jî bêmno ne heybe. Fakir em pera nasîne bê pera dujere. Ama durumê warin de milyonek 500 2 milyona çi dan bereket versin. Ne zorê kêfê me. Kes malê xanê te va binê gê êwera millet heqê. Hele binê here malan te malekî da şîv nabe. Berekî li malan çêt kirin. Ocağı çêt kirin. İna tîp ve her tişteye ama dîsa jî dibe hele vî çeke firnê bira be dura dibe varin nebiye ya. Çi marin nebiye? Firin mêrik çi bike?
برك نا فرن الفيوالاتي زحفة قاعد فرن بري نو قاسم الفرن نا فرن جيجي دبي امناكنا bu bitti mi? Bu buranın mı? Hadi Elize sağla. Bunu ayrı mı koyduk üstüne mi? Yani öyle mi değildi? Tamam. Tamam abi bunundur. Abi böyle balcanı sodu var mı? Bir evani hazır dikine. Emke parıken devyuaken. Baba çiğ işe la o. Denetine ne valla. Va lokante va fırne va çiğ ya. Her bajar bi destê xwezayê xwe pêşberî gelê xwe dike. Ev carna bi dar û ber, carna jî bi tav û stêrka xwe ye. Ev bajar xêdî nan tiştekî din pêşberî vî gelî dike. Li herêmê di nav gel de jê re dibêjin Kola Kurda ji bo ava Sûsê. Ev av li Rihayê di nav merivan pir bi nav deng e. Navem Abdullah ya. Mesleğim şerbetçiliği ya. 5 salı bir işi dikim. Her tiştimi resmiye, patentimi heye, belediye geçsemimi heye, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı üretim iznimi heye, her tiştimi resmiye. Sal 54 zarbum. Mava işe başlamıştır. Hayyan ağızdaki mava işen. Allah bin bereket versin. Emine ki dikuna işte bereket versin. Herkes bunu iftarlık digiri ve doku. Navê me Reşîd Evelek. Ez 23 salê me. Yaklaşık 15 sal ez vî iş dikim. Bavê me vî iş dikiriye. Yaklaşık 20 sal bavê iş dikir. 2 sal me devam kir. Hem sadece şerbeti süsü difroşun. Yani av süsü. Torbeyi milyonek kem dedi. Milyonek. Em darına xelfetine, kamyonetine, rindişone, dura şerbet edikine. Bismillah kökü Bismillah'ye. Dicle'de ye. Çem Dicle heye. Ama baraj bu işime zorlaşmış bu. Mesela baraj bu keşket min avı. Gerek bir kumluk adamı. Ber çemede. Koki süsüye bitki devedi be yani dere kumsal. Ben işte Ferit adı be yani dere kum Ferhat ki dere her süslü ve dere her. Kolan, Kuçe, Usuk. Tevî bi dilxweşiya merve hatiye dagirtin. Germahiya nîvro li Erdê din ale. Meriv li sûkê alavan bazar dike û distîne. Nava bajêr her tim ji ber gel ve tê dagirtin. Gelê Rihayê kirîn û firotinê biliyaye. Roj çava derdikevî û çava dihêriya ve kes pê nahes.
sonbahar edilen top dikin. Top dikin mesela. Tenin mal tenin de perazo meki kurutmuş dikin mesela. Ondan sonra aveni başta dikin. Yani yaklaşık çarme gayet uğraşmış bir işi. Etinim limal evime depoy mehane, depoy kadar dağıtının, aş dikin, temiz dikin. Ondan sonra makine dikin, dikutun. Ondan sonra bir tane dükkanı şerbeti bider dikin. Faydalı, faydalı. Faydalı, faydalı. Bu dermanı yok, ki karbonat, fırın. Fırında karbonat ye. Nev kaşık. Ser 5 kilo sus. Sepmiş ki yine ki öfelemiş bir ki 3 saat, 4 saat gibi mine. Teşten legen ki mezin. Ve davacım vira. Siz çok uçağı dikin. Hazırlamış dikin. Ondan sonra buz. Galiba buzan. Davacın serivi. Beraber haliye. Daha hoş dibi, daha lezzetli dibi. ناویم سید خان الرحای درونم اصلی خو از جمردین ما بس از دکترم از نهار ویده دشغلم و نسبین ما آواز سوسی زانی بو لباس هفقاسی کلتورا و چند آواز سوسی نسبین مردین تنه بو ویده بهتر ه گل بهتر جا حزدکی افسالان سیل ویدری هر دو سال اول کی راستی زده بیشی نزانی بو دوره ای سال امکان روزیه ده و از سایه حوالی خو هینی وی آوی بوم Kevne şopiyek gelle kevne, çekrin, frotin u vekvarına ava suse. Raha suse li heremê kêleka çêman tê hevdan û dawiyê ev raha suse zuha dikin. Dûrê paqij dikin û tê kutan kirin. û wekê şerbetê tê pêşberî gelî rihayê. Hazmi kolaylaştırmıştık ya. Hazmi kolaylaştırmıştık yani ku insan neyin duhasa örneğin kebabı bu kuyu tişli yağlı bu dikkat hasarda bak hazmdaki rahatdaki yani. Ava suse ji bo nexweşiyên tîbûn, mîde, gezeba reş, qirik û bapêş wek şîfa tê dîtin. Faydevi pire. Böbreğe faydevi heye, ji mideye faydevi heye, ji unutkanlığa faydevi heye, tansiyonu seviyaki digre faydevi heye. Yani biniye isin sağlam digre yani. بله طعم آوی و راحتی آوی و انسان به عاجز ناوی به هینک دبی به تهناوی دشکی و سبه böbrek, sebe kum, sebe kani her derde derman var. Vapırına ki talep şekilde de tın ama vapırında. İnşallah rinde faydalıya. براستی پر خوشه و دروژی دجی انسان پر بهینک دبی و از هم وقتی کو از بداوم و دخوم و همچی دکتر olarak از tavsiye ederim. همش بوی تعموی و دخون همش حساب کروجت دبی پر فایده دبینم و ملاتات بدرید که بس رد کرده یعنی. نه
ku dikeve havîn em dest pê dikin fakat en kuvvetli satişê me rojiye yani. Di mehên havînê de bi taybetî jî meha Remezanê nava gel de gelekî tê vexwarin û ji sifreyên xwe kêm nakin kola Kurda, an jî ava Sûsê. Berî ku em berê xwe bizivîrînin, çîroka Rihayê wiha dom dike. Deştek germ, bajarekî dilgerm û jiyana mirovên Rihayê bêdeng her kesî bangî çîroka dilê xwe dike.